مامۆستا جان سەرچاوە ڕاهاتی gelek spas. دەستپێکی دەت بە چەند پەیمان بچێکی بەحسا خوا بکی و ئەم دەرباسی بەرهەمێنتە Başa serçava Salih Cemal ji gimdimê me û li Parîsê dijîm 35 sal e. 10 salê vî dawîn wek em bêjin Kurdekî ku xwe berpirsiyar bibîne û hinek jar û meselê Kurda ku berê bi xwe fêr bin, piştî bidin fêrkirin. 10 salê dawî li arşîvê Ewropa, li arşîvê Fransayê, arşîvê şer û arşîvê dîplomasiyê, li Ingilistanê li The Nation arşîv ku ê şer û Ofîsa Hindistanê û ê Hewayê û gelek arşîvê wan da bekar kir û wek arşîvê Cenevrê Yekîtiya Navnetewî û arşîvê Osmaniya her wiha lêkolînê ku me kirin me lê nêrî ku gelek dewlemendin derbarê Kurda da gelek tişt henin me berê berhem tov kirin piştî wî em ser xebitîn me got em viya wek pirtûk neşir bikin ku daxwazê ku em dixwazin bigin milletê me me berê pirtûkekî wisa amade kir armanca vê pirtûkê ji bo min viya bû piştê şerrê cîhana yekemîn çima Kurdanek çêne bû ji peymana Versay 1919 bigire hetanê peymana Sevrê peymana Lozanê û heta Musulê çi qewimî, çi bû, çi derbas bû, kê çi bû, tutuma ew ku Fransayê çi bû, ê İngilîza çi bû, ê Rûsa çi bû, ê Tirka çi bû û serî da jî em bêjin daxwazên Kurda û di vir de wek milletê Ermen jî em dikarin binav bikin berê min xwast ez viya derbixim ku Kurdistanekî çima çêne bû. Ji 1774 û pêve erdîgariya Osmaniya dest pêkirin pêda biçûk. Ji wir û heta roja îro teqrîben em bêjin di 30 sal. Di vî wextê da ji coğrafiya Osmaniya ji erdîgariya Osmaniya ji şêstî zêdetir dewlet derketin. Gelo çima dewletê Kurdî derneket. Em li vê bersivê geriyan, bersivoyî jî ez bawerim min bersivoyî dît û binivisand, ev ji bo wî. Piştî wî ev ji 1918 hetanê 23 û ev jî 24 û 25 em bêjin berdewama wê ye Pirtûkhaneyê her çend navê Pirtûkê hereketa Şêx Saîdê lê belê naveroka Pirtûkê wek qapaxînine naveroka wê ji Kurdistan Tealî Cemiyetê bigire heta azadî û kesê ku em bêjin di vê hereketê da ket û emegî wan heye û ev hereket çawa dest pê kir, çawa têk çû bi taybetî ji wî jî zêdetir navnetewî çi hat gotin kêjan dewletê rola wî di vê hereketê de çi bû me ev xwast em ragînin xwendekara û be ev amade kir ez bawerim wê fayde bide gelê me ji bo min jî ez kêfxweşim kum tiştî wisa kirin. سعد خوش مامۆستا niha xebatên te yên li pêş çi heye gelo niha tu li ser çi dixebitî em ê li benda çi bin Belê di destê me da ez dikarim wisa bêjim ji arşîvê Fransa, İngiltere û Osmaniya û Yekîtiya Navnetewî derdora 20,000 belge heye em viya pey derpey li ser mijarê em dixwazin pêda kar bînin du heftê hev berhemê me anha amadenin ber çapênin evana hîn rojevê danin weşanxane naxwaze anha wan derxe piyasê bi taybetî eger em bikaribin li ser cemiyeta azadî zêdetir bisekin li ser xaltbegî cibrî û sosyalbegî wan zêde biskinin wan derxin holê û piştre mesela Şeyh Abdullah Nehrî meselekî ku dixwazim derbarê wî de jî bi seda belge henin em wan kar bînin derbarê dîroka Kurda da gelek belge henin em dixwazin wan pey derpey bikar bînin û eger derfet hebin ebê wan pey derpey bikar bînin. سعد خوش pirtûkên te ji kîjan weşanxanê têne çap kirin ev her du berhemê minê ku ez zêde bêjim ket û emek min dayî ev nûbarê çap kirin romanek
beriya vana me çap kiribû ew romanek bêjin hem dîrokî hem wek away polîtîk bû ew weşanxanaya Liban yayınları jî radibêjin li Anqerê wan çap kiribû û dehev berhemê min bi Kurdî ez ji vir şunda dixwazim Kurdî binivîsînim û me nivîsandî mijarek balkêş heye ku me li ser nivîsandî ew amade ye ku em wî çap bikin ew jî 1850 da dema Napolyon li Fransayê serdar bû nûnerek dişîne ku her Îranê ji başayê Îranê li Bazîdê derbarê Kurdan tê girtin li gela Bazîdê di 8 meh û 13 roja dî zindanê da dimîne û di wir de behsa Kurda behsa qehlemaniya Kurda û behsa mixabin tiştê nebaşî dikin serpêhatiya wî camerî min me nivîsandî ew jî hem bi Kurdî hem Tirkî û hem jî Fransiyawî heye piştre jî li ser dîroka vartoyê berhemekê me amade em bidin çapê û yek jî bi navê gelname û tiştek edebî me bi Kurdî amade kirî derfet hebe bi wan çap dikin. Mala dava be mamoste. Zor spas. Mavaje ez spas dikim sağ olun.